Dema we xweş be selat û sela selamê Xwedê li miriyê we hazira û li me hemiya bin. Guhdarên delal, guhdarên ezîz û birûmet, gelî xwişk û bira. Îşev jî bername behsa îmaratê Kurdan dane. Kurda gelek îmarat çêkirine lê belê dijmin û neyara ji wan nesekinîne, wan rehet bernedane heta wan ji holê rakirine. Êdî em nizanim gelo ev nifir bi me de hat kirin, ev ya çi hat serê me em nizanim, hale jî wisa dewam e. Îmaratê Kurdî di esrê Îslamê de û wan bi xwe jî hevdû îdare kirine. 24 îmarat çêbûne ku divên begilik wan bi xwe bi xwe di nav hev de hevdû îdare kirine qeydê dewletekê ji xwe re hevdû ava kirine. Yek. Îmarata Cizîrê Cizîra Botan sala 1247 1260 1847 ê mîladî Baştirînê gişkê îmaratan e, Xweda xwediyê şerefnamê dibêje navê van emîrê ku bûne hakimê li ser Cizîrê Mîr Ebdulezîz, Mîr Hacî Bedir û Mîr Ebdula Mîr Ebdal bûne. Dido. Îmarata Behdînan di sala 1852 dê mîladî li Iraqê paytexta wî Amediyê bûye û serokê van îmarata Bahaeddînê kurê Şemsedîn bûye 26 emîran hukimdarî hukimdariya vî welatî kirine. Sisê, Îmarata Hîzanê. Hukimdarê vê herêmê sê bira ji ehlê Xunisê bûne, Dilbek, Belbek, Belîjbek bûne. Yek li Hîzanê, yek li Miksê, yek jî li Îspayîrdê. Evan îmarata di dewra Selçûqiyan da bûne. Çar. Îmarata Şêrwanê. Piştî ku hikûmeta Eyûbiyan di Sûrî de qediya û hate xelasê, emîrek ji vê malbata Kurd hate bajarê Hesenkêfê û damezrand. Emîrê wî sê bira bûne, Ezzedîn, Bedredîn, Emadedîn bûne. Belê. Pênc, Îmarata Sasûnê. Hakimê evê îmaratê ji sulala Mîr Ezzedîn Mîr Diyaudîn bûye. Ev îmarata Sasûnê ji çar berekan gihîştine hev. Şêrwayî, Babûsî, Sasûnî, Timoqî bûne. Herêma Erzen yanê Xerzan gihîştiye îmarata Sasûnê paşê ji bo Şah Îsmaîl Sefewî serê xwe tawandiye. Şeş, Îmarata Bazûkî, Bûzkî, Emîrê evê îmaratê ji eşîra Siwêdan e. Ev eşîr dibe du pay, payek Xalid Begî ne û payek jî Şekir Begî ne. Xalid Begî li Xunisê, li Milazgirê û hinek li Mûşê rawestane, hakimê li ser evan herêma bûye, Şakir Beg jî li ber hukmê hakimê Bîtlîsê bûne. Heft, Îmarata Melkîşî, Ev îmarata Muhemed Melik û Melikşahê kurê wî damezrandine. Di sala 592 yê Hîcrî de li Melkîşa digel Selçûqiyan ji bo serê serxwebûnê şer kirine. Lê piştî Melikşah hate kuştin, ev îmarat kete destê Selçûqiyan de. Paşê Melik Muhemed ji nû ve dest daniye li ser 32 kelehan û 16 herêman ji herêmê sereke. Hukmê wî heta dewra Muxûliya Tîmûrîling bûye û heta Qereqoyûn de dewam kiriye. Heşt, Îmarata Hesenkêfê. Neh, Îmarata Pal û Çêrmûkê. Deh, Îmarata Silêvanî Qulp. 11, Îmarata Zirkî. Do, li Mardînê. 12, Îmarata Hekarê. 13, Îmarata Aşîtxoşeb. 14, Îmarata Dumbilî Kelha Dumbilê. 15, Îmarata Biradostî Şehrezorê. 16, Îmarata Kurê Paşa Mihemed Hewlêrî. 17, Îmarata Terkur li li Dendimê. 18, Îmarata Mukrî. 19, Îmarata Astûnî Şemdînan. 20, Îmarata Dasinî li Duhokê. 21, Îmarata Soran Rawandizê. 22, Îmarata Behdîlan. 23, Îmarata Baban. 24, Îmarata Kelhorî. Guhdarên delal kesê dixwaze berfire li van îmarata binihêre, bira li kîtaba Tarîx û Kurdî wel Kurdistan a Muhammed Zekî bikire û ji xwe re bixwîne, berfireh wê van îmarata hemû tê ya derkevin û bawer im ew ê bi kêf û zewq bixwîne wê ji min re jî dua bike. Em gihîştin dawiya bernama xwe, hûn bînin bi xêr û xweşî, selam û selamê Xwedê li we bin û ez we hemiya ji dil û can hilmêz dikim, selamê xwe dûmahîkê ji we re dişînim, hûn bînin di xêr û xweşiyê de, hûn hemû emanetê Xweda bin.